Roj baş guhdarên hêja yên Radya Von FM di beşekê sibeheya nû de. Em ê îro ronahiyê bidin ser pêşbirga helbestê ya ciwanan ku ji hêla Yekîtiya Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê an jî Hererekê ve hatiye organîzkirin, hatiye birêxistin. Bi min re li stûdyo helbestvan Ehmed Huseynî da ku em biaxivin li ser vê pêşbirgê. Silav mamoste Ehmed û spasiya hatina te dikim. Ser sera, ser çava, gelekî spasî bo te jî. Ev cara yekemîn e ku hûn pêşbirga helbestê bo ciwanan amade dikin. Gelo ev çalakî pêşniyaziya kê bû û çawa çêbû yanî ev ev çalakî hanê? Baş. Gelekî spas ji wan. Spas ji bo te jî. Vexwendinê û bi hêviya ku em bikaribin hindek kuro xalan pê re pê re destnîşan bikin, ronî bikin û ragihînin. Ji xwe xelat karekî hevbeş bû di navbera hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê, Hererekê û Komeleya Janê Xelef ya Xêrxwaziyê li Ingilistanê. Komele ji xwe bi serê çend sala hatî damezrandin li Horshfield li Brîtanya û Janê Xelef jî destpêkê pêwîst ez bibêjim ku çalakvaneke Kurd bû, şagirta zanistên siyasî bû li Zankoya Manchester. Di rewşeke wisa ne diyar de û gelekî aloz li Elmanyayê jiyana xwe ji dest da. Ji bo wê jî yanî ev komele hatî damezrandin li wê de ji bo wî bikaribe hindek karên xêrxwaziyê bi navê Janê Xelef û wek bîranîn û em bêjin dilsozî. Fe di wê navberê de ji xwe jî destpêkê de yanî ji bo wî ku em bikaribin wek dibêje zemîna wê hinekî amade bikin. Di kongira xwe de me ev biryar dabû ku em bikaribin hindek xelatên destnîşankirî. Ji xwe xelatên destnîşankirî jî mebesta me ku ev xelatana hem cedî bin, hem jî ji dil û can bin, hem jî dûrî mesela wela xal û xwarzê û filan kes û bêvan kes û yanî bê giştî em bikaribin wexta ku em xelatê bidin, wexta ku em pêşbirkekê li dar xînin, em bikarin wateya wê zeft bikin. Em bikarin rihê wê çalakiyê zeft bikin û em bikarin bi rastî ji dil û can xwedî lê derkevin. Yanî Îca ji bo yî bersiva te, Komeleya a Janê Xelef xelata wan heye a salane. Xelata wan ya salane heye ji ber mesela koronayê û xiricir û em bibêjin rewşa sala 2020ê wisa kirin ku em îsal dikarin em bêjin hezar poundî yan jî cinêh sterlînî xelatê bidin û wan jî biryar dabû ku wê xelatê bidin hererekê. Wexta ku wan ev biryar di nav xwe stend me jî me li vir me got madam wê vê xelatê bidin me em ê jî çalakiyekê pê li dar xînin çalakiyeke hevbeş. Bi mebesta eger em bikaribin vê çalakiyê bikin mayinde û salane wê pir baş be. Ji bo vê yekê min dixwest yanî em vê çalakiyê bi awayekî pirî pirî pir cidî danûstendinê pêr bikin, ji kêlîka pêşîn hetanî xelatdayînê em bikarin xwedî li nirxê wê derkevin. Belê. Mamoste ji bo min hinek tiştan yanî zelal bikin. Helwestên ku yanî hatin pêşkêşkirin asta wan di nerîna te de çawa bû? Yanî giş yanî bi giştî ew ew helbestê ku hatin û beşdar bûn nizanim 20 in 50 ne nizanin nizanim hejmara wan çi qêse ne te te ji me re bigotayî baş ba. Wek dibêjî asta wan çawa bû bi giştî? Ji xwe di mercê beşdarbûnê de pêwist e ji 18 heta 30 salî be. Ev yek. A dîtir pêwist e xelkê Rojava be. Yanî nişteciyê Rojava bi ya ê Sûrî be. Yanî Kurdê li Sûrî. Pêwist e ji xwe helbest bi Kurdî be. Pêwist e em bibêjin ji 10 malik heta 50 malikan be. Ev mercên em bêjin beşdarbûnê. 24 kes ji xelkên Rojava di navbera 19 û 30 salî de beşdar bûne. Pir baş. 24 ezmûn û tecrûbe em wilo bibêjin. Di navbera 18 û 30 salî de zê dubare bikim. 24 helbestên rengareng. Terzekî klasîk e, helbestek civakî ye, helbestek evînê ye. Lê bi giştî. Helbest li bin sî û sîwaneya derd û kul û xewn û birîn û koçberî û bajarên dagîrkirî û em bibêjin nasnameya talanbûyî û yanî di hindirê helbestê de hestên zimanekî bindest û rihekî bindest û kesayetiyeke bindest û bûneweriyeke bindest di cî de tê zeftkirin. Lê ama asta wan çawa bû nerîna tê de asta wan? Di baweriya min de ha. Yanî ê min bi xwe bi nisbetî min yanî ez çi ji te re bêjim ez ji te re bêjim surprîz, mufacee bû belkî neyê bawerkirin. Me qet bawer nedikir di jiyana xwe de. Yanî tu zane em bêjin nifşê me û helbestê me û meseleyên ca Facebookê û Twitterê û xiricirê ana tişta ku em dixwînin û tişta yanî her tim xwedubarekirina çarçeweya helbesta ku em nas dikin û hayê me bi xwe yanî ji bilî em bêjin hindek helbest haya me bi xwe ji nifşê nû tune bû rastî ji te re bêjim. Yanî helbest xwendina wan. Yan jî ez rajim pirtûkekê yan jî ez li yekî bipirsim. Ji bilî meseln carna bername min bi xortê ciwan re çêdikir. Ji min re yanî di nav 24 helbesta de deh helbestên helbest hebûn. Yanî yanî wexta ez wisa dibêjim jî wisa ez bi xwebawerî dibêjim. Belê. Em bêjin min ji te re got ji terzê klasîk hene, em bibêjin çarçeweya civak û şikestin û em di wê alî de lê şêwazekî azadî, serbest di em bêjin ristin û hûnandin û herikbariya helbestê de. Ev pir giring bû. A dîtir yanî aniha ez çi qeysî behs bikim tu bi xwe tu yê nizanibî ka ez behsa çi dikim. Sibê wexta ku em dest pê bikin va hersî helbestê ku xelat wergirtin bela bikin tê bi xwe jî tê bêj saeta we xweş We tiştekî pir baş kir ku ev helbest bi rastî hêjayî xelatekê ye, ne xelata em bêjin wela ji bo 500 dolarî ya 300 dolarî na. Xelatên ku ji boyî min gelo mumkun e li Rojavayê Kurdistanê 24 ciwan ku 14 ji wan keç û deh ji wan xort ana di vê kêlîkê de, Û ji temenê 18 heta 31. 18 heya 30 û di vê rojavayê de û di vê birînê de û di vê talanê de û di vê stresa mezin ya bûnewera de mimkun e ana 24 însan bi kurdî dinivîsîn. Ya herî girîng jî ez ji te re bêjim. Kerem bike. Di rastnivîsîna wan kesan de Kêmtirîn şaşitiyên li pêşberî nivîskarên ku ana xwedî ewqase kitêb in. Yanî ev jî balkêş bû ji bo min. Belê rast. Ji ber vê yekê yanî rastî jî eger em xwe nexapînin û em bikaribin wisa bi bi çawa ji te re bêjim bi rihekî vekirî û bi şêwazekî bi awirvedaneke wisa zelal li dîmenê temaşa bikin Rojava Hêjayî xelatên ji wilo meztir û ji wilo kûrtir û ji wilo berfirehtir. Yanî tişta ki dîtir jî ciwan zê vê jî bên ji bo ji bîra nebike. Em bi xwe yanî em bibêjin eger ji dil û can ne di çarçeweya muzawedata diruşme û sloganê de na, eger ji dil û can girêdanek me bi rihê vê axê re hebe. Bi kûrahî û bi zakîre û bîrdanka vê axê re hebe û vê parzemînê re hebe, gerek îca em jî lê pirsên xwe xwedî derkevin. Em, yanî em bêjin lawazkirin û beravêtîkirin û em bêjin şêlûkirina dîmena wêje û edebiyat û zimanê kurdî em bikarin ji nav destê van nezana rizgar bikin. Em ji çîroka welamê pelekî bidin bi navê xelat û rêzgirtin û rûmetgirtin û bîranîn û berî ki bimire em ji van çîroka xilas bibin. Bibe şêwazek cidî yanî bibe rengekî cidî. Em li behremendan bigerin, xwedî mewahiba, li afirêner û mubdaa bigerin, em bikaribin yê ku diwestê Yê ku şopa xwe dihêle, yê ku mohra xwe dihêle, em bikaribin li wan kesan bi awakî yanî ana yanî me tiştek fêm nekir yanî çawa em bibêjin komîteyek em bêjin mehrecanekê li dar dixe ew komîte xelatê didi xwe. Yanî tu bala xwe dê bê çawa meselê wilo bêmane dikin, vala dikin ji mana wê. Yanî çawa sawa tişta nahêlin. Heybeta tişta nahêlin, xweşikbûna tişta talan dikin. Yanî pêv jî girêdayî me xwest îca yanî ana di xelatê me hene yê hererekê yanî ana bûn di xelat ji xwe a berê a afirandinê salaneyê yanî em bi awayê cedî wexta tu nêzîk bi xelk ji xwedî li te derdikeve. A dîtir me yanî ne em hatin welan pera bela dikin wek dibêjin ne wisa ye. Xelkên me hene, karsazên me hene, dewlemendên me hene eger ne li vir bin li Ewropa pir in. Ev kesê ku alîkariya me dikin meselen dibêjin keko xelatekê destnîşan bikin bi navê saziya me. Xelatekê bi navê min yanî a niha ev sala çara ye kesên karsazên, biznismanê Kurdan e, li Ewropa ne dixwazin ew jî beşdarî avakirina wê dîmena me bibin a ku îro vê kêlîkê em ji bo wê diêşin û dixebitin. Ew jî beşdar dibin yanî mafê wan jî hinekî wijdanê xwe rehet bikin, demîrê xwe rehet bikin û çi dimîne li vir berpirsyarî exlaqî, wijdanî îca em îstihtarê van çîroka nekin. Îca em nekin wela xal û xwarzê ev layê xwa min û layê birê min û ev pismamê min û ev cîranê min û ev na. Îca em bi awayekî cidî ji dil û can li ser tişta bisekinin em bibêjin eger xelata afirandinê be em li afirênerekî bigerin. Eger xelata helbestê be em li helbestvanekî bigerin. Em ne derwal xwe bikin, ne li derdora xwe bikin, ne li civata xwe bikin. Belê rast. Ji xwe te behsa ciwanan kir yenî. Di nerîna te de yenî girêdana ciwanan bi zimanê kurdî yenî te ji me re binirxanda wilo. Yenî te behs kir 24 helbest, 24 ciwan nivîsandine. Lê nerîna te bi girêdana van ciwana yenî ji dervî van 24 a bi rengekî giştî wilo panoramî yenî bi rengekî berfireh tu çawa dibînî? Yanî ana ciwan tişta herî ecêb ez wan nas nakim. Yanî min dixwest ana hinek ji wan jî li vir bin. Belê sedî sed rast. Û ew jî meselen ka bibêjin ev çi proses e, ev çawa fêr bûn, ev çilo fêrî kurdî bûn, ev çi xwendin, çawa wilo perwerde bûn, yanî çima ne bi erebî, çima bi kurdî yê, çima helbest e, çima ne çîrok e. Yanî min dixwest ev pirsana ji wan jî bê bi rastî ez nas nakim, bi rastî ha. Ji ber vê yekê ê min bi nisbetî min yanî ji derveyî çend cara Ez çûm meselen Zanîngeha Rojava li wê dem bêjin ders min dane xorta û ser mesela modernîzmê, postmodernîzmê û xircira edebiyatê û şiir nivîsandinê ji derveyî wê wek berhem, wek serencama perwerdeyiya ku îro bi kurdî tê kirin min bi xwe zeft nekiribû. Yanî ev ev Bi xwe cara pêşî wek deq, wek tekst li ber çavê xwe ez dibînim. Yanî ev yanî ev şokbûna min û ev surprîza ku ez behs dikim ji vê hatiye. Ji ber cara pêşî ez dibînim tiştekî nivîskî li ber destê min e. Ev navê wê dibe ji 18 heta 30 salî û navê wê kurmancî ye û navê wê helbest e û navê wê divê ez tiştekî jê fêhm jî bikim. Yanî divê ez jî xwedî biryar bim di vê meseleyê de bêm ev xweş e û ev ne ez binirxînim. Di vir de ev cara pêşî bi nisbetî min yanî ev pênc şeş salê min î ku li Rojava ev tecrûbeya ku ez bibim endamê jûriyê ji bo nirxandina helbestan û hilbijartina sê helbestên yek û du do û sisê ev cara pêşî bû bi nisbetî min. Ana ji bo meselen a me yî afirandinê rehet e ji ber em wek komîta kargêr Pêşniyaza dikin û xir û mesela bêjin şopa wî heye, derê wî heye, rola wî heye yanî naskiriyê di li rojavan bêjin bi giştî. Bes ji bo yî ku tu îca zilmê jî neke û tu şaş jî nebe. Yanî wexta tu bêjin helbesta yekemîn divê helbesta yekemîn be. Belê rast. Yanî em bibêjin ne Piştî tecrûbeyek wî çêbûye piştî pênc sala yan çar sala. Û tişta herî xweş jî yanî di navbera me wek cûrî yanî me Di kêlîka pêşî de nav û helbesta bi nav û helbesta bi navnîşan giş me da alîkî. Di kêlîka pêşî de me xist mistewde'ê de me derî lê girtin. Me nisxeyek bi kod li ber destê xwe hiştiye. Ev nisxeya bi kod çûye bakur û çûye başûr û li rojava bela bûyî bi kodên xwe yê ku qezenc kirine navê helbestê wî kod e. Rast. Ji xwe em ê behsa komîteya a nirxandinê. Ji xwe komîteya a nirxandinê hat hilbijartin yenî. Pîvanê wê komîtê çi bûn û ji çend kesan pêk hat Mamoste Ehmed? Yanî ew esas ji ber cara pêşî bû ji bo me jî em bibêjin. Yanî gelek yanî ê piştî tecrûba min em bêjin çel salî. Gelek helbestvanê kurmancî dinivîsînin li Rojava hene ê ku baweriyan bi wan tê ku helbestê dinivîsînin. Yanî gelek in. Ji ber wê yekê me. Xwest gava yekemîn ku çimkî çalakî a Hererekê yanî endamên Hererekê yên şair hene. Şairê baş hene. Ne? Em lê pêşî em pirsgirêkê di nav xwe de çareser bikin ji bo ji ber çima yanî ez wilo dibêjim ji ber wê çaxê ê me di nav xwe de em karin em bêjin bi şeref Em sûnd bixwin ku em sextekariyê nakin. Ne? A dîtir di kurmanciya me îro de a ku em pê dilnivîsîn, yanî em bêjin her yek ji aliyê xwe dibûyî xwedî tecrübeyek. Yanî ez cediyeta mesela Rênas Jiyan li Bakur û li Amedê û li Qiziltepe nas dikim. Di vê projeyê de ha. A Sebrî Silêvanî ez nas dikim bê çawa ye. Bê wê bi çi rihî nêzîkî proseseke ku navê wê xelata helbestê bibin. Xwe ev navê te behs kir ji komîta nirxandinê ne. Ji bo bes ji bo yanî diyar be. Edê ma îca navê çî ji xwe berî wê yanî me bi war munaqeşe kiriye. Ino em dikarin cara pêşîn Di nav 24 helbesta de sê helbesta hilbijêrin ku sibê kes henekê xwe bi me neke û sibê di tarîxê de bibêjin saeta wan xweş ku bi rastî di nav van 24 de em vana jî me bida vana. Piştî me soz da hev me dest bi karê xwe kir. Ne ji bo yî ku em bibêjin navçegirî û ev ji Kobanê û ev ji Dêrikê û ev ji Qam tiştekî wisa qet ji xwe tune yî. Lê di hundirê Hererekê de yanî em bêjin gelek hene yê kurmancî dinivîsînin. Yanî belkî hineka xwe aciz jî kir çima ne tê de bûn lê gerek em pênc vana çareyek tune bû yanî em bikin heft û neh û 11 jî nexweş e. Ednan Hesen ji xwe Kobanî bû, xwedî tecribe ye, yanî kêfa min ji helbestê wîr tê û ez dixwînim û yanî ez pê xweş xweş im yanî. Û a dîtir mesela cediyeta Kemal Necm û helbest nivîsandina Kemal Necm. Me çi got ji xwe re? Me got eger em van pênc kesa tev me em bigihînin hev di vê cûriyê de 100% wê bigê ser encamek xweşik. Û di wê çarçeweyê de jî ez bawer im ha. Yanî tu tu bik û nekî yanî însan in û ma em dikare em bêjin şaş bibe, dikare em bibêjin tesîrek derdorê rê bibe, dikare em bibêjin di di rêkê re fêhm bike yanî ev helbest a meselen ne a xê a a hemwelatiyê wî, hembajarê wî, a hemşeriyê wî yanî em bibêjin dikare tiştekî wilo çêbibe. Belê rast. Lê di ser encamê de yanî wexta em bibêjin Helbesta a bibêjin wan ji pênc kesên jûriyê çara gotî ev a yekemîn gerek a yekemîn be. Çarak din nema ji munaqeşê re. Belê rast e. Ji xwe pirsek min maye. Tê gotin ku rola Zanîngeha Rojava di pêşketina wêjeya Kurdî li gel ciwanan mezin e. Yanî tu dikarî şirove bikî yanî li gor nerîna te û li gor çawa tu dibînî yanî. Yanî zanê prosesa kurmancî. Perwerde, xwendin, asoyên nû vekirin, em bêjin gorepanên berfireh li pêşiya xeyalê û nîgaşê û zeftkirina kêlîkên reviyayî yê vên kurmanciyê, ronîkirina koşeyên tarî yê vên hewldana ku ti ziman ber bi cîkî vi dehf bide ku nedihat gotin. Ana tu dibêje. Yanî yanî derbirîna ku nedihat derbirîn. Ku xelk nikarin derbibirin. Yanî mebest ew ew proses giş perwerde jê re pêwist e. Pêwistî perwerdê ye, pêwistî mamoste ye, pêwistî pirtûkê ye, pêwistî perwerdeyiyeke rêbazane, sîstematîk, rojane hetanî ku me jî bikaribe qalibekî nerm ji xwe re digel vî zimanî peyda bike. Ev navê wê perwerde ye. Di asasê xwe de yanî pirsa herî xeter û tirsnak di jiyana kurd de ew e, ma gelo bi zimanekî wergirtî ku zimanê me ye, mirov dikare afirandinê û nivîsandinê û xeyalê û wê wê hala derbirînê a ku biteqe di însan mirov dikare bi kar bîne eger hînbûn tune be û perwerde tune be û dibistan tune be û pirtûk tune be û mamoste tune be. Ev pirsên me ne, ê jiyana me ne, ê rihê me ne. Ê ka çi bi serê me hatiye di hundirê vê dîrokê de, çi bi serê me hatiye, evaya em dizanin çi bi me hatiye. Ji ber vê yekê yanî li gorî ezmûna ku ana ez ji te re dibêjim. Çendîn. Wek zanîngeh bikare bi wek ana pirsê me behs nekir cedî nêzîkî rihê ziman bibe. Çendî çendîn bikaribe he felsefeya vê perwerdeyê zeft bike. Çendîn bikaribe bizanibe çi bi serê me hatiye û rihê me û hestê me û xeyala me û çawa talan bûyî, çawa hatî çendîn va pirsgirêka çareser bike ew qasî wê bikaribe gavê baş jî bavêje. Gavê baş di ku de? Di aliyê Peydakirina kadroyên rasteqîne yên ku dikarin ji dil û can di vê zanîngehê de hem westan û hem xwêdan û hem rihê xwe bidin ji bo wî perwerdê û rizgarkirina kurmanciyê ji wan lawaziya û ji wan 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 wan. Ji ber vê yekê jî eger ev Eger ev ha, eger ev xortên ku beşdarî pêşbirkê bûn, xort û keç ji xwe, 14 keç in ji xwe. Eger ka heta kîjan radeyê em bêjin li zanîngehê perwerde bûne û xwendine beşên eger edebiyat be, eger wêje be, eger çi be, ez nizanim yanî. Yanî heta ana ne mişter digot yanî xweska ana mesela me nas kiribana ka ev çawa hatine helbestê. Bi çi alavan. Bi çi paşxaneyê. Lê bi giştî çareyek dîtir tune. Ma aniha, aniha ji xwe T.S. Eliot tiştekî ecêb heyî dibêjin ma piştî sed salê din wexta ku tevgera rizgariya miletekî bi serdestê xwe re rûnê ma wê bê çi wê bi doza zimanê xwe bikim. Belê rast. Ma na îca ji helbestvan divê ana ê te te dest pê bik. Helbestê xwe zimanê xwe zeft bik û welatê xwe di hundirê wî zimanî de ava bik. Belê rast. Helbestvan Ehmed Huseynî ji xwe spas ji bo hatina te û ji bo van persivê te û ravekirinan. Ji xwe em serkeftinê ji bo karê we dixwazin bi hêviya bêtir hîn tiştin wek dibê bêtir serkeftî bin. Spas ji bo te. Spas ji bo we jî gelekî. Spas.